Götüm telefonu bir tarafa Telefon açtı, sana gönderdim fiyat fiyatları, fotoğraf fotoğrafları gittim, onlarla görüştüm. 15 bunlar kimindir? 15 koli. 15 koli dokmana da getirin 5 5 5. Kime şey? Çeşit özel kalsın. Tamam abi. Berê 146 milyonî sonradan fiyat daketin. Hatin hetanî 38 milyona 140 milyon. Ama vega dibêjin yax tune ye. Ham madde de sıkıntı heye ama gelek gelek zehf babiye. Yani 190 195 yax zehf girane. Yani en yakın zamanda devlet dest babeta ve işi baş bu. Çünkü pandemi döneminde zehf insan işsizin. Hakikaten geçim zehf sıkıntı çebiye, zor çebiye. Xude Teala ve yardımcı fakira. İnşallah devlet çözümlemek iş ve işi rabivine zehf başa. û ji bo yani hinek ya hene mesela fiyatê wan gelek giran in. Em jî ji wê bûne em diçin başka firmayê din êtînin. Em dibêjin kî bira millet îllahî marka ra negire. Başka markê din ê ji xwe re bixwin. Hiç olmasa bira fiyatê wan jî dakevin. Ji wê bûne gelek em spas dikin. Bira millet haya wan ji fiyatê yaxa hebe. Yaxa giran bû bira yaxa kadinê kullanmış ke îllahî nebeje ez ê vê markê kullanmış kim. Ez teşekkür dikim. Ev sê salê em esnaf in yani ev mehkê de belkî yax ji %30 %40 gram bû. Milletê feqîr re bin hakikaten yani alın civan cara zah zorlamış binek. Û fiyat jî belirsiz yani mesela vega en ferîqa mesela vega jî mesela vega jî mesela malê ku em didine sed û notî vega ji me re dibe 110 milyon heta fabrîka binek. Yani hê jî fiyat piyasa belirsiz e. Em dixwazin mesela hikûmet ji wêna çarekî bîne. Yani ev çima bêdem bîre ya giran bû. Yani îlakî çarekî gune bîne wê daha xerabtir jî binek. Mesela divê pandemi dönemê de jî hakikaten millet jî gelekî wan bi işsiz mana ekmana yani alım gunce re bina nemekarin xwe dikirinek, nemekarin yağê bisînek daha doğrusu nek. Düşün mesela ailekî her ailekî muhakkak yani mehê tengek yax ancak teram kirinek. Yani mesela adam asgari ücreti mesela dim yarıdısıyla teneke yağ çuya 110 milyona. Ve çağ ve çağ yani mesela yani em dixwazin mesela hikûmet kî vê bina ji çarekî bîne. Em beqaliyê bikar tênin. Em hatin hinek ji xwe re rûn bikirin. Lê belê mixabin em nikarin çar teneke rûnî dî bikirin. Kê ji beriya 10 20 roja teneka wê dora 140 milyon pere bû vêga çû bê 190 milyon pere. Heqet gelekî zor ketiye. İnsanekî eskerî ücretê dixebitê vêga gelekî îşê we zor e. Hefteyekî giya wî nabe tenekekî girûn. Milet perîşan bûye yani em xwe dengê milet dikin gotinê we ew ê we gelek perîşan bûne. Nika kiriya xanî bidê, nikarê teneke rûn bikirê, nika torbek arvan bikirê, zeh zor ketiye. Em wa dixwazin ku dewlet çareserîkî bibînê. Vê ka çi çê dibe, sebeba vê çi ye, eger ji fabrîka ye, eger ji ham madda wê ye, eger ji gumrik vergîsiya wê ye, çareserekî ji vê îşê re bibînê, feqîr hinekî parî nanê rehet bixwe. Xwesteka me ev e, başka me çi bêjin.